ایریش صفقاتی و گفین لدیجی پارلمنترین پارتیا و کوی و دموکراسیه گلان هدف بداوی ناین. هری داوی پارلمنتری هدف و سروکی پارتیا کمونیستا کردستانی سینان چیفتیورک لناف جرگ پارێزگاه آمده باکوری کردستانی روبروی گفا çekdariya keseki bu. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Parlamenterin gruba HDP و سینان چیفتیورک روژا چهارشنبه پارلمانتوی درباره مجارده داخویانی اقدان چاپمنیه. چیفتیورک هرگولیم بویره جرو داویره اشکره کرن. Hevde maha mijdarê roja înê li Amedê li jada geyrane de ez rasta hêrişekê hatim. Ez ve hevalekî xwe em partiyê derketin diçûn ki li Erebê sardin herin li di ziqaqa em bên ziqaqê de mirov ketna bera min û hevalê me elege xwe vekir ve tabanca xwe nîşana min da. Kürdistan dediğimiz zaman da kıyameti koparmayın. Şimdi oraya geliyorum. Parlamenteri HDP sedemên vê gefa li dijî xwe با خافتنên xwe yên derbarê Kurd û Kurdistanê yên li nav parlamentoya Tirkiyê ve girê dide. Di meclisê de em mesela Kurd, Kurdistan dînin ziman. Ger ez dînim ziman, ger vekilê me HDP em bi hev re li meclisê dînin ziman. Me got meclis ciyê çareserkirina pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ye. Ji bo wê em dibêjin ki çekê nîşana me medin. Zade ve 100 salin çek nîşana me dan. Kürtlerin de bir toprağı var ya, ülkesi var ya. Siz kabul ediyorsunuz. Sinan Çiftürek her wiha balkişan ser bûyerên salên heştê û notanên kuştinên bikirine diyariyên li Bakurê Kurdistanê jî û bang li aliyên peywendîdar û serokê parlamentoyê dike ku şopdarên bûyerê bin. We ji bo wê li dijî gelê Kurd, dijî rewşenbîrê Kurd, dijî siyasetmedarê Kurd ev xas qatliam, ev xas wekembên komkujî, ev xas wekembên soyxast pêkanî. Ve mesela çareser kir. Na. û em banga serokê meclisê dikin, birêz numan kurtulmuş dikin, em divên ev hêrişa ku hatiye ser vekilê HDP Sinan Çiftürek ev tenê mesela wînine serî de mesela ve belê Sinan Çiftürek û wekembên hemû vekilê HDP endamê meclisênin tîzî serokê wanê. Ger tir ser vê biskînî ew hêrişa li kê pêkaniye vay dervolê. Gefa li dijî Sinan Çiftürek di demekê de ye li ser çend gotinên derbarê serokê MHP Devlet Bahçelî de serokê gruba tawanan û mafyaya Alaaddin Çakıcı heftiya borî gef li parlamenterê HDP û Mer Faruk Gergerli û jî xaribûn. Ferdî Sak, Rûdaw.